Seb xatirî eşqî meraqê dila hezkirina şêrîn. Mihemed Fewzî Tico ku neviyê hunermendê navdarê gelerî Mihemed Elî Tico ye, behsa wê yekê dike ku çawa bapîrî wî ji temenê xwe yê piçûk de dest bi karê hunerê kiriye. Hêlo dilo hêlo dilo aman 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 dilo tu delalî. Mihemed Elî Tico medresak fennî ji xwe re bûye. Folklor jî got, Hinekî dibên folklor hinekî tehrîf kir Mihemed Elî Tico. Tehrîf tehrîfê xwe Mihemed Elî Tico folklor bi zonebînê xwe got. Çikî folklor jî ê xelkê berê gotî ew jî her kesî bi zonebînê xwe digot. Ji xwe re sêrke li halê me Kurdan ayla dilo ayla dilo. Elî Tico yek ji hunermendên herî navdar yê Rojavayê Kurdistanê ye û bi taybetî jî li herêma Efrînê. Lewma ew bûye dibistaneke hunerî ya gileriya naskirî. Mihemed Fewzî jî ku hunermendekî gênc e di bin siya vê dibistanê de fêrî gotina stranan bûye. Me çavê xwe li dinyayê vekir, em bi medreseya Elî Tico hesiyan, em pê tesîr bûn, em ketin bin tesîrê Mehmed Elî Tico. Me guhê xwe da fennî wî, me guhê xwe da stranid wî. Yanî heyatê me giş Elî Tico got çi, di li filan cî, li filan derê, li filan dawetê, li filan rûniştinê Elî Tico çi stran got. Elî Tico stran digot anha bistra saetekî din te eyna wê strana bixwesta bi rengî di bi ser digot, bi rengekî nîhayen muxtelif. Hêlê bi got dervayalî, şirînê bilva newalî. Hunermend Mihemed Fewzî Tico weke piraniya hunermendên Rojavayê Kurdistanê li dervî welat dijî û ev cara yekem e ku tê Başûrê Kurdistanê wê li vê derê ahengekê li dar bixe. Ez pir kêfxweş im bi hatinê min Kurdistanê. Dilî min yimkin di zikî min de natebite ji kêfê min. Pir xweş e hatinê min ez min hez kir ew werim û program jî lê hatî miletê min ê jî gul min ê. Em ê hin derd kulê hevdî ji hev re bêjin. Em ê hinî li ser kurdê xwe jî bêjin. Yanî de em ê şeveke derb xweş derbas kin. Hunermendê genc xwe weke dilopek av di deryaya hunermendê navdar û naskirî Mihemed Elî Tico de dide naskirin. Rengîn Şero, Rûdaw, Hewlêr. Zalim tu ne zalim ez dibêjim zalim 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 Erebê dînê zalim zalim ay lê lê.